dengek bêmefer bi dilsarî giran giran hêdî hêdî li bîst û çarî dixist û tarî di taristanî de wek brûskek bi dijwarî xwe berdida ser kela Diyarbekrê Bajar de xeweke Kurdabû an jî Nivistibû ji naçarî Di vê katê de çalemê çîksayî mere tabe mevcuduman li agirî berf mîna bexşîşa serê bûkan ku deste deste tê werwerandin kulî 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 de barî lezgîne firatlı rê bi girayî bi havilkarî xwedayê kefte leftekê bi ser û berd civaneka de gerdibe li rê dikudîne bi siwarî bi vê katê de damiştiye wek merşek reş li rûya xê reşayiye li taristanî tarî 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 lê qanûnê xwezayê ev di her taristaniyek de ronahiye veşarî û di her bêmeferiyek de zîl dede dijwarî û li her bêmeferiyek de zîl dede dijwarî